Berî sê salan û piştî bûyera Jîna Emînî bi 13 rojan li gundê Cewheriyê yê Amûdê zarokek ji dayik bû. Navê wê zarokê dikin Mehsa Emînî. Mehsa jî bi xweşikbûn û dirûşmeya serhildana Jin Jiyan Azadî mezin dibe. Hevala me Cûdî li ser Mehsaya biçûk ev rapor ji me re amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Çavê jinekê li jiyanê girtin lê nikaribû navê wê ji dinyayê rakin. Mehsa ango Jîna Emînî destana serhildana Jin Jiyan Azadî ye. Mehseyek qetil kirin lê li şûna wê bi dehan hatin dinyayê û navê wê lê kirin. Berî sê salan û piştî bûyera Jîna Emînî bi 13 rojan li gundê Cewheriyê yê Amûdê zarokek ji dayik bû. Bi xwesteka dapîr û malbata wê navê Mehsa li wê kirin. Berî çê bi bi 19 roja ev bûyera Mehsa Emînî çê bû, li dinyê gişî bela bû, jinek Kurd bû. Hat şehîd şehîd ket ser destê artêşa a li Îranê. Rabû zaroka navê berê kiribûn Gulnaz, li min kiribûn esas bikin Gulnaz. Berî û ji dayik bibe got lawkê min got wela ez ê li te kim. Me got dera navê Gulnaz jî xweş e tişkî nabe. Ev bûyer çêbû Mehsa Emînî şehîd ket. Rabû min ji wan re got madam navê min e we navê min lê kiriye ez navê xwe diguherim û ez ê navê bikim Mehsa Emînî. 16 Îlûna 2022 diyan polîsên exlaqî yên rejîma Îranê jina Kurd Jîna Emînî ji bo derketina tayek porê wê ew eşkence kirin û di encamê de jiyana xwe ji dest da. Bi vê bûyerê re bersiva herî rast hat dayîn û wê demê bi sedan jinan porên xwe jê kirin. Bi dehan jî navê wê rakirin û li zarokên xwe kirin. Bi vê bûyerê re destpêkê li seranserê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê, piştre jî li tevahî cîhanê serhildana Jin Jiyan Azadî dest pê kir. Ev ne tenê dirûşmeyek bû, lê belê vejînek bû ku her kes rakir ser piyan. Heqê herî hindik ê şehîdê me li me gem navê wan wê wextê hilînin yanî tiştêk me karîbû me navê hilanî. Wê çaxê min bostek jî danî paşî gi çêbû bi 13 roja min got Mehsa Emînî şehîd ket hezar Mehsa Emînî li pê wê hatin jiyanê. Li piştî şehadeta Mehsa Emînî ev slogana Jin Jiyana Azadî li hemû cîhanê bela bû û berê jî jinê Kurd bi naskirinin û dinya giş wan nas dike. Lê serhildana Jîna Emînî bêtir kir gideng bigê dinyayê tevdî. Navê te çi ye? Mehsa Emînî Comart. Mehsa Emînî Comart. Jin Azadî. Vê zarokê ne tenê nav lê belê paşnavê Jîna Emînî jî li xwe kiriye. Mehsa jî wê bi çîroka jina nimûne Jîna Emînî re mezin bibe. Vê dîrokê baş nas bike û li dijî her êriş û îşkenceyekê li ser jinê wê bibe bersiv. Ji niha ve slogana Jin Jiyan Azadî ezber kiriye.